Ji ekranên Bir Haber va dem baş temaşevanên hêja bi bernameyeke nû ya Rojeva Heftê em vê heftê careke din li pêşberê we ne. Belê pêşketinan em ê ji we re ragihînin lê wekî ku hûn jî texmîn dikin rojeva me ya sereke vê heftê îcar encamên referandûmê ye. Referandûma ku qedera Tirkiyê diyar bike vê heftê hate lidarxistin, gel çû ser sindoqan û dengê xwe bi kar anî. Wekî pêvajoya referandûmê, encamê referandûmê jî bû sedema nîqaşan. Li gorî encamê fermî yê YSK'ê ku hate eşkerekirin, dengê erê 51 xal 33, dengê na jî 48 xal 66 bû temaşevanên hêja. Lê helwesta YSK'ê di vê pêvajoyê de li welêt bû sedema qeyranan. Him welatiyên ku dengê na bi kar anîn, him jî ku muhalefet li hemberî YSK'ê helwest girt û nerazîbûn nîşan da. Li hemberî vê yekê nerazîbûnên ku hate nîşandan jî li tevahiya welêt hê jî berdewam dike. Di vê pêvajoyê de muhalîfa herî zêde ku hate kirin HDP bû. Di derbarê vê yekê de em ê li ser encamê referandûmê û bandora wî ya li ser Kurdan rawestin. Mêvanê me niha li stûdyoyê Parlamentera HDP'ê ya Amedê Feleknas Uca hûn bi xêr hatin bernama me. Spas Naferê de. Berê em ê li ser encamê referandûmê rawestin. Mijara me sereke ew e lê beriya wê jî em di meha Nîsanê de ne. Girîngiya meha Nîsanê ye. Ji bo Kurdên Êzidî tê wateya cejna Çarşema Sor. Em dixwazin serê de li vê rawestin. Kurdên Êzidî di nava xemgînî de vê cejnê pêşwazî dike. Hûn dikarin çi bibêjin derbarê vê yekê de? Di serî de dixwazim hemî temaşevanan silav bikim û çarşemba serê Nîsanê cejna Çarşemba Sor ya Tawusê Melek li hemû temaşevanan li hemî gelê Kurd taybet civaka Êzidî ez dixwazim pîroz bikim. Em di rojên dîrokî de derbas dibin. Helbet ji milekî ve şahî, milekî ve şîne, ji milekî ve pêvajo dawî referandum di komkujiya Şengalê de hê birînê wê nehatine dermakirin. Di demekî wisa de pîrozkirina çarşema serê Nîsanê elbette piçekî di demekî xemgînî de tê pîrozkirin. Ji ber ku hê jî bi hezara keç û bûkên Êzidî di destê çetên DAIŞ'ê de ne. Lê belê tiştekî pir girîng e. Di van piştî sisê tebaxê 2014 esas guhartina di Şengalê de çêbû tevî hemî îşkenceyan, komkujî, revandin, talankirin, wêrankirin hê jî gorên komî têne dîtin. Di demeke wisa de ku dayikên me li Çiyayê Şengalê xwe bi rêxistin dibin dikin û ji bo parastina axa Şengalê di nav tekoşînekê de ne, ew herî hêz û qewet û moral dide mirovan. Ji ber wê jî Em tenê di nav xemgînî de nebin, tenê em nebêjin di nav xemgînî de em cejnê pîroz dikin. Esas mexdûriyet em nîşan nedin, şûna mexdûriyetê berxwedan û tekoşîna ku îro li Şengalê tê kirin em basa wî bikin. Ew jî tê mane ku di vê cejnê de tola hemû keç û bûkên Şengalê yê ku hê jî li pazaran têne firotin, tola berxwedana Şengalê îro tê hilanîn. Û ev jî di demeke wisa de çarşemba serê Nîsanê dibê çarşemba serê Nîsanê bûka ser xwe hesab nake. Ji ber wê di meha Nîsanê de bûk naynin civaka Êzidî bûk daweta nakin. Ji ber wê jî di demeke wisa de di destpêka biharê de ji hin pêvajoya referandûmê de hin jî di pêvajoyeke ku îro xwe rêxistinkirin li her çar perçeyê Kurdistanê xurtir dibe. Em jî kêfxweş in ku di demeke wisa de cejna xwe pêşwazî dikin û careke din jî li hemî civaka me pîroz dikim. Em bo rêstan referandûmê ji xwe rojeva sereke ew e û rojeva ku niha li Tirk herî zêde tê nîqaşkirin jî ew e. Belê erê derket ji sindoqan lê erêyekê çawa derket em wê nîqaş bikin. Encama referandûmê niha herî zêde tê axaftin ji ber çi dibên Kurd dengê xwe daye AKP'ê. Em mijara sereke ye. Taybet kesên ku muhalîf ev yek dibêjin, kesên ku Dengê nav bikar anîn jî vê yekê dibêjin. Dibêjin dengê HDP'ê kêm bû û Kurd car din dengê xwe da AKP'ê. Gelo dengê HDP'ê kêm bû yan na? Hûn çi difikirin derbarê vê yekê? Gorî baweriya min ev pirs pêşî meriv gerek e ew cuda em bipirsin. Esas dengê nav ser ket lê bi hîle û xapandinê û bi dizîtî dengê erê sendoqa pêşxistin. Yanî kesê ku çûne ser sendoqa dengê nav bikar anîn. Lê dizî kirin. Berê digotin trafo ketiye, pisîk ketine trafoyê piştre gelek caran di hilbijartina de gotin digotin ji xwe re. Lê îro rastî jî trafo mesele li Farqînê trafo teqiya yan jî li deverê din ên elektrîk hate qutkirin pirsgirêkê mezin derxistin. Yanî em bibêjin me dizê malê me zeft kir. Ji ber wê jî em dibêjin dengê na kesim ser ketiye û tu temaşe bikî esas ev referandumê de 51 erê 48 na. Sê puan di navberê de diçin. Divê sê puan pir hindik e. Dengê ku dengê ku mor li ser nehatibû kirin ku bi dengê erê hatin bikar anîn 2 milyon û nîv. Esas di vir de hîlê wanêka careke derdikeve holê û piştî wê jî Kurd em temaşe bikin gelê Kurd li Kurdistanê esas mesajeke mezin da. Em ev salek û nîvê bajarekî Kurda ku kevir ser kevir nema nehiştin. Zêdeyê 500 hezar kes koçber bû ser xaka xwe. Bi hezara kes hatin binçavkirin, hatin girtin. Îro jî hê jî cenazê gelek kesa nehatine naskirin, hê jî nedane malbata. Yan jî Hekan Aslan em tenê nimûnekê bidin li Sûrê ev 14 meh şehîd ketiye, hê jî cenazê wî radestê malbata ve nehatiye kirin. Di demeke wisa de Referandumeke ku hate kirin heftê Hezîranê em binêrin piştî wê yekê Mijdarê di vir de guhartineke çawa çêbû. Di wê demê heta nekî îro bi hezara hilbijêrên Kurd nikarîbûn biçin ser sendoqa ji ber ku mehalê ku hê jî qedexekirin berdewam dike. Dengê ku komî hev hatibûne kirin îmkan nedan ku her kes biçe sendoqa bi kar bîne. Tenê Amedê 8000 kes Li Sûrê dengê xwe bi kar neaniye. Ji ew mahalên ku hatine xirakirin mesele. Bi basqî di vê referandumê de di hemî deverî basqî, êrîş, gelek kes telefon kirin got navê me di YSK'ê de lîstê de hebe em çûne dibistanê, dibistanê de xuya nedikirin navê me. Yan jî hinek di ser navê me çûye îmza xwe avîtiye, ewan dengê xwe bi kar anîne. Yan jî hîlê ku vekirî vekirî hatin kirin em li Rihayê binêrin. Li Wêranşarê ya li Sûrûcê li deverê dinê ku hemî gund mesela li Amedê jî li çend gundik qulpê gundê ku îlçe başxanê AKP tê de 100% deng ji wanê ka derketiye. Yanî berê gotin gereke jin neçin ser sendoqê dawiyê de em dibînin ku em didin ber hev hemî deng erê derketiye. Ma yek dengek jî na dernakeve. Nimûne ez bidim îro tûtanaxek ji me re hat li gundê Çinarê ê Qereçdaxê li Qerasungur Mehalesê sendoq numera 1089. Li wê derê 285 kes gotine erê sifir deng Na û rayek jî geçersiz bûye lê sendoqê 301 ray hatine bikaranîn. Yanî 15 ray zêdetir tê de diketin. Tûta naxe mora wê hatiye. Me îtiraz kir YSK îro îtiraza me me vegerandiye divê na qebûl nake qebûl nekiriye. Ev 15 deng li ku derê man? Li ku derê hatiye bikaranîn? Her kes dibê divê Kurda dengê xwe daye AK Partî. Na kesin kesî dengê xwe neda AK Partî. Em hesab bikin. Hilbijartina yekê mijdarê de AKP 21 sedî 21 standibûn. Wê demê baximsiz adayî jî hebûn wê hesabî bike. Huda Par jî bira sedî 4 puanê wan hebe. Tevî ê baximsiz digihîştine dora 30. Ji ber wê esas AKP rayê xwe zêde nekiriye li Kurdistanê de. Bîleşenê wan ê ku ji bo erê xebitîne Ew deng hemî hatiye. Esas ev kampanya ne kampanya AKP an ya HDP, HDP we nav ke eniya erê ya eniya na. Yani em di aliyê gerek em wisa lê binêrin. Ji alê din ve jî mesele bi hezara hêzên dewletê görevliyên ku li heremê xebitîne, esker, polîs, hêzên taybet, memûrên dewletê hemî li Kurdistanê bi dane bicîkirin. Nimûne li Hedik, gundê Hedikê Licê Mesele li gundê Hedekê 20 heb oyê wan heye. Sayê ku heqê wan heye biçe oya xwe bikar bîne. Di wê gundê de ser sendoqê heft heb gundiya rayê xwe bikar aniye. Lê 85 heb hêzên dewletê güvenlik görevlisi li wê derê oya xwe qulanîş kirine. Yani em tenê wisa ne ji gundê ama li wê derê 85 kes bi kar anîne rapor heye yani tutanaqê de heye. Hemê jî gotê güvenlik qertê me heye ji ber ku em görevlî ne Heqê me heye em ku derê bixwazin em ê bidin. Yanî bajarekî ku hetanekî îro tevaya Kurdistanê êrîş kirin, kevir ser kevir nehiştin, surgunî, koçberî, dayika taybet li Şirna Silopê hefteyekê di nav xwîna xwe de li kolanan ma. Hekan Aslan îro Sûrî ev 15 meh in hê cenazê derneketiye, malbat hê jî taziya wî dananiye. Dayika Cemîle ku keça xwe di nav buzdolabê de li Cizîrê hişt, Nikarîbû defin bike ji ber ku qedexekirina kolan nebû. Zindî zindî li Cizîrê însan di bodrûme de hatin şewitandin. Lê tu temaşe bike eynî ew dever. Licê, Farqînê, Sûrê, Cizîrê, Geverê, hemî deverê Kurdistanê ê ku êrîşî gelê Kurd hate kirin, di wir de yekem deng derketin û dengê xwe gorî dengên berê ê hilbijartinê yekê mijdarê de jî heman deng hilbijart derxist. Yanî esas ev mesajeke ji bo dewletê. Dewlet xwe bira nexapîne. Mesela Cizîrê ez parve bikim, Cizîrê dengê na ji 81 xa 26 derketî. Me Newroz dît, Cizîr, Bodrumê de 150 kes zindî zindî şewitandin. Yekîtiya Netewan rapor eşkere kir, got rast e. Tevayê vê êrîşê bi hemî zextê ku li ser Cizîrê kirin, minê 81 derket bi dengê na. Heşt caran qedexe hatiye îlankirin, 78 xal dengê na derketiye. Sûr, 65 derketiye. Hilbijartina belediyê de 55% me deng girtibû li Sûrê. Ya li Amedê giştî, lê îro em dibînin 68% di tevaya Amedê de deng hatiye girtin. Ji ber wê gotinek heye dibê bi hezaran hêzên dewletê li Amedê hatin bicîkirin, dengê xwe bi kar anîn. Em gereke vekirî ji dewletê re du mesaja bidin. Kurd ji ne ji Tevgera Azadiyê, ne ji HDP'ê, ne ji îrada xwe, ne jî ji hebûn û nasnameya xwe qut bûn. Li ser vê axê bi dengê zor bi hemî baskî em li sûreca OHAL'ê de derbas bûn. Me nikarîbû xebatên xwe rehet rehet di kolanên Amedê de bimeşînin. Ji me re digotin tilîlî nekin, li çepka nedin. Digotin me beriya referandûmê bi sê rojan me esnaf ziyaret kirin li Balarê polîsa digot digot bêdeng xebatên xwe bildirê xwe belav bikin û derbas bibin. Me got em ne taziyê ne. Em xebatên xwe referandûmê dimeşînin. Em çawa bixwazin xebatên xwe bimeşînin em ê wisa bikin. Yanî nedihîştin ku em çend kes werin ba hev bi coş, bi moralekî mezin em xebatên xwe bimeşînin. 13 heb îro do jî Burcu vekîla me Mûşê hate girtin. Niha 14 heb vekîlî me girtîne. Deh heb hevserokên partiyê, 84 heb şaredarê me qayûm avêtine serê hevşaredarê me hatin girtin. Li Kurdistanê hemî qayûm Hêzên dewletê, valiyê wan, hemî kes ji bo erê xebitîn lê dengê na bi ser ket. Tevî vê zilmê, vê qatilîyan, vê komkujî gereke dewlet vê yekê baş bizanîbe. Esas evê referandomê dewlet kire du parçe. Dengekî ku sîstema dîktatorî re dibêje erê, ama qismek jî aşîtiyê dixwaze, demokrasî dixwaze, azadiyê dixwaze, ev biryara xwe dan. Ji bo wê jî yek eniya şer, yek jî eniya aşîtiyê. Eniya aşîtiyê bi ser ket. Ew sedî sede em gerekê wisa lê binêrin. Yanî tevî hemî hîle, dizî, raporên ku heyetên navnetewî hatin, ê AGT, êrîşê wan hatin kirin, ev çend roj wê nan belav dikin, dixwazin hinekî siyaseteke wisa nîşan bidin weke bêjin binêr derew e, me hîle nekiriye. Ama wêne derketine ku çawa vekîlên AKP li li Wanê biborînin li Rihayê diçin dengê sed dengî dibê deh sed dengî zêdetir be wê çi bibe dengê zêde bi kar tînin. Tedî tên bi xwe diçin dikevin hundir. Mesela gelek agaderî hatin muxtarên gunda çûne ji wan re çi gotine Dema çûne muxtar ketine pişta sendoqê dibê bibêjin erê ji ber ku malbata gotibûna hemen mora xwe mexsûsê liya na jî erê jî dide ji bo ku ew oyê bê şewitandin nikarîbe bi kar bîne. Yanî me ortameke wisa de ev referandum pêk aniye. Encama wê jî esas serkeftineke herî mezin e. Pêwîst e yek Enqera vê mesaja gelê Kurd û Kurdistanê taybet fem bike. Pêwîst e partiyên ku hetanekî niha bûne sebeb ku îro destnevedan di qumazlika ser vekîlên HDP'ê re bûn wek CHP kesê din ê. Her kes fam bike gelê Kurd tu carî zilmê re qebûl nekiriye ser xwe. Gelê Kurd tu carî serê xwe danexistiye. Tevî hemî êrîşan, qatiliyan, komkujî. Di salên notî de 5000 gundê Kurd hatin şewitandin. Gelê Kurd vegeriyan bajar, îro bajarê me xira kirin. Dixwazin ji Kurdistanê bajarê me gelê Kurd bikin koçber. Lê bira her kes bizanîbe ku gelê Kurd salên notî jî dîtin, salên 2000 jî dîtin. Di bin kîjan zehmetiyê de jî ev tekoşîna xwe berdewam kirin. Îro jî encama herî mezin ev e. Bira her kes bizanîbe. Bi qatiliyan bi komkujî tu dikarî gelê Kurd îkna bikî. Bi qatiliyan bi komkujî tu dikarî tenê hêz û hêzbûna gel li hemberî vê sîstemê daha xurttir bikî. Esas dewletê re meriv gereke wisa bibêje, li Kurdistanê siyaseta we tasfiye bû, qediya. Yanî hebûna we li Kurdistanê nema. Yanî ciyekî ku em binêrin her sendoqekê li dibistanên Amedê li her sendoqekê polîsek li devê derî hiştibûn. Korîdor tije polîs, li devê derî girîşa dibistana de jî pênc heta nekî deh heb polîsên sivîl sekinîbûn. Rencerê wan cuda bûn. Êvarê em çûne YSK'ê. Her sendoq başqaniyek esas polîs ji bo güvenlik parastina sendoqa ku tên hetanekî YSK'ê polîs gereke ji dibistanê hetanekî devê derê YSK'ê bi wan re werin. Lê vê carê wêne jî hene hatine kişandin her sendoq başqaniyek polîsek di kêlekê de di sirê de ku ji bî bikeve nav YSK'ê. Ev hetanekî niha tiştekî wisa li vê derê neqewimî bû li vê derê wisa pêk hat. Dîsa jî hemî Derfetê xwe dewletê kirin xizmet ji bo vê kampanyê lê nikarîbûn. Wezîrê wan ji Amedê derneketin. Cumhurbaşkanê wan ji Amedê derneket. Başbakanê wan ji Amedê derneket. Vekîlê wan ji Amedê derneketin. Diçûn gel dixwastin bixapînin. Digot binên ku dengê erê derkeve wê federalî were. Yan beriya referandûmê ala Kurdistanê kirin ya Başûrê Kurdistanê kirin nîqaş û ala Başûrê Kurdistanê hildan balafirxanê ji bo ku ew yekê çêbe. Lê di dema tu temaşe bikî esas gelê Kurd gere ev mesaj baş fam kir. Ê ku ji ala Başûrê Kurdistanê re got em bikin bi piyê xwe. Ê dinê ku Tedîtê ku gotin îşte federalî dengê erê derkeve federalî sîstemê pêş bikeve esas bi axaftinê MHP û Erdogan derkete holê ku ne sîstema federalî ne ala Kurdistan ya Başûrê Kurdistanê qebûl dikin ne jî dostaniya gelê Kurd qebûl dikin. Ew kesê ku were Amedê û bêje yek ziman, yek netew, yek al di axa di dilê Amedê de wê demê tu dizanî bî ji bo siyaseta înkar û îmhayê Tiştê ji destî were wê berdewam bike. Îro jî vê siyaseta xwe wisa berdewam dike lê gelê Kurd jî bersiva wê da. Û me behsa gelek tişta kir. Me got di nava zor û zordestiyê de gel çû ser sindoqan û dengê xwe bi kar anî li herêmê. Lê niha li şirovekarên televîzyonan de em binerin behsa sank hilbijartineke yasayî, hilbijartineke pir demokratîk li herêmê pêk hatiye û li ser vî yekê van nîqaşan tê kirin. Yanî bi salan e ku operasyonên li herêmê tê kirin nayê dîtin. Di vî şirovekarên ku tê kirin bi van axaftinan dikin. Her wiha Erdogan me peyama wan jî me nik nîqaş kir. Erdogan di axaftina xwe ya yekem de piştî referandûmê de got, Spasiya xwe li gelê herêmê dikim. Wezîrê Navxwe jî di axaftina xwe de got, Gel operasyonê me yê li herêmê pejirand, di dengê ku da jî vê diyar kir. Yanî esas xwe dixwazin xwe dilê xwe xweş bikin lê nikarin dilê xwe xweş bikin çimkî rastiyek li ortê heye. Em axaftinê wezîrê navxweyî jî dizanin. Di demên dawî de beriya referandûmê, piştî referandûmê çi derket, serok dewlet çi derket holê axaftinê wan çi bi hemî ber çav in. Esas dixwazin xwe bixapînin. Gelê Tirk dixwazin bixapînin. Niha Îstanbulê, Enqera, Mêrsîn, Îzmîr, Antalya deverên ku herî bi hêz tê de bûn şaredariyê wan ê mezin destê AKP'ê de ne na derkete holê. Esas ew derbeke pir mezin ji wan re hate kirin. Şûna ku derkevin û nîqaş bikin bifikirin bibêjin 50% li vî welatî min qebûl nake, sîstema min napejirîne, min qebûl nake. Şûna ku wê bifikire Derdikeve axaftina xwe balkonê dike. Hê sendoq têne hilbijartin, hê encameke dernekete holê, encama fermî nate eşkerekirin, xwe weke serkeftî nîşan dide. Esas ew roj gereke derketina li eynê xwe temaşe bikirina û bigotina 48% li vî welatî gel min nexwaze, demek kêmasiyên min pir mezin hene. Siyaseta min şaş e. Şûna ku xwe binirxîne, şûna ku kêmasiyê xwe bibîne, bi zimanekî tedîtwarî dixwaze pêş bikeve û dixwaze gelê Tirkiyê bixapîne. Esas dixwaze gelê Kurd dijminatiyekî bike navbera gelê Kurd û gelê Tirk. Esas armanca wan ev e. Divê binê gelê Kurd dengê xwe daye min ez bi ser ketime. Ama tiştekî wisa tune. Te kî dixapînî? Yanî temaşe bike operasyon nexwaz hate kirin, qatlîam, komkujî. Cizîrê 82 gotiye na. Yanî tu kî dixapînî? Yanî tu nikarî bibêjî bi zorê encam ev e. Bi hîle bi hemî tiştî kir. Mesela nikarîbû metropolê Tirkiyê dizîtî bike. Nikarîbû xapandinê bike. Nikarîbû dengê zêde li metropolê Tirkiyê bi kar bîne. Ama li Kurdistanê çi dike? Li hemî deverî bi zorê êrîş kir. Bi zorê jî dengê zêde bi kar anîn. Hevalên me yê xebatkarê ser sendoqa bûn. Ew grevlî hemî Ji derxistin ji dibistana mesele dema encamê wê hatin vekirin. Mesele ji. Ê gunda bi helîkopterê çûn wan anîn. Kes nikarîbû bişopîne. Di wa helîkoptera de çi qewimî? Encameke çawa derket? Çawa hate guhartin? Ji ber wê ew milyonek dengê ku dibêje min zêde girtiye, esas ew dengê ku dizî kirine ji Kurdistanê dizî kirine, dengê xwe li vê derê bi kar anîne. Lê her kes jî vê dizane, Ewropa jî dizane, dinya jî dizane, gelê ku li wî welatê jî dizane, gelê Tirk bi xwe jî dizane. Yanî ji ber wê jî Pişta wî ji miletê Tirk jî şikest, bêbawerî çêbû. Kesê ku piştgirtin pê re bike yan hem fikirekî derxe pêş, tiştekî wisa nema. Tenê ji wî me tiştek heye, ew jî em bi vê encamê hin siyaseta xwe ber çav de em derbas bikin. Em sekna xwe dîrokî jî em bibînin, berpirsyartiya ku ji me tê xwestin jî gerek em bibînin. Esas Di vê encamê de gelê Kurd me beriya referandumê jî digot, ez niha jî dibêjim ev referandum ji bo gelê Kurd ne tenê erê a na. Gelê Kurd statuya xwe dixwaze. Êdî gelê Kurd bê statu li vê welatê naxwaze bijî. Gelê Kurd xwedî îrade, xwedî nasname, xwedî ziman, xwedî hebûn dixwaze. Di nav Tirkiyeke demokratîk ku di nav azadiyê de dikare be jiyan bike. Di nav sîstemeke xweseriya demokratîk dikarî be xwe pêş bixîne. Li herêmên jî dengê wî bilindtir bibe, îrada wî daha xurtir bibe. Lê belê ev ê referandumê tiştekî din jî da. Got siyaseta înkar îmhayê re em dibêjin na. Yanî ne tenê gelê Kurd got na. Me hemî miletê ku li wî welatî dijîn gotin na. Ji ber wê pêşeroja vî welatî di destê eniya na de em wisa bibêjin. Destê gelê Kurd e. Gelê Kurd nexşerêya xwe pêwîst e di vir de em zelal bikin. Em wek gelê Kurd em ji vê sihetê şûn ve em çi dixwazin. Ê ku gotin em hevserokê wan bigirin, em vekîlê wan bigirin, qayûm were ser şaredariyê. Bi nîqaşan em ê sarbûnekê bikin navbera Tevgera Azadiyê, navbera gel û partiyên wan de, rêvebirên wan. Siyaseteke wisa xapandin xwestin bimeşin. Lê fam kirin ku gel vê siyaseta wan nika qebûl nake. Gel ne gelê berê ye. Binên televizyon hemî dest anîne ser girtiye. Lê îro di raya sosyal medya de weşan tê kirin. Yanî rastî êdî hew tê veşartin. Tiştek diqewime di nav çend deqan de tevaya dinya pê dihise û belav dibe. Ji ber vê jî ev sûreca ku niha tê de sûreceke ku pêwîst e bibêjim gelê Kurd biryara xwe da. Ji bo pêşeroja xwe pêwîst e êdî bikeve nav nexşerêyeke nû, tesbîtên nû ji xwe re ava bike. Ji vê referandûmê pêşeroja xwe çi pêwîst dike? Pêwîst e em di van demê pêş de vê nîqaş bikin. Taybet ê ku neçûne ser sendoqa. Ew kurdî digotin erê. We dît Ez dixwazim vê ji we pirs bikim. Ê ku gotin em em ê bibêjin erê wê sîstema federalî bînin beriya referandumê Erdogan got referandum mesele tune. Ê ku basa ala Başûrê Kurdistanê kirin te dî vê paşê çawa al bi nigê xwe de xwestin ew bikin biperçixinin. Dîsa ew mesajî me fêm kir. Hê jî gelê Kurd xwe dixwaze bixapîne hinek jê û bibêjin binêre demek ev sîstem ev dewlet AKP wê tiştekî ji me re bîne. Esas tiştekî ji me re nayne. Ji berê siyaseta înkar û îmhayê ser gelê Kurd ew nake. Ku navê Kurd tamûla wî jê re tune be. Dibistane zarok dibistana Kurdî ku tamûla wî jê re tune be. Tê çawa jê re bibêjî ev ê pêşeroj jî dikarîbe tiştekî bide te. Ê ku boykot kirin jî Ew jî bira vê yekê bizanîbin. Ew kesê ku hatin vê nuqtê pêwîst e xwe di ber çav de derbas bikin. Siyaseta xwe careke nê ber çav de derbas bikin. Dîsa banga min li wan hemî gelê Kurd. Îro dem dema yekîtiyê. Me fêm kir ev referandum esas ji me re tiştek jî da pêş. Wek encamek da pêş. Got ji bo ku Kongra Netewiya Kurdistanê çêbibe. Ji bo ku gelê Kurd bi xwe Bi biryar, îrada xwe, qedera xwe, pêşeroja xwe binivîsîne, pêwîst e bi hêz, bi yekîtiyekî bi hev re rûnên, bibin bersivek. Em dibînin ku îro dijminê gelê Kurd, tifaqa Kurda pêwîst e çêbibe. Êrîş li ser gelê Kurd çi Başûr dibe, çi li Rojava be, çi li Bakur be, çi Rojhilat be. Zîhniyeta desthilatdar a li hemberî gelê Kurd siyaseteke hevbeş e û dixwaze gelê Kurd tune bike di nav xwe de. Bê biryar bihêle, bê nasname bihêle, bê statû bihêle. Me gerek ev fam kiribe. Me êrişê li Kobanê de jî dîtin, me Çengalê de jî dîtin, me li Bakurê Kurdistanê jî dît. Heta neke êşa gelê Kurd nebe yek. Dema siyasetmedarekî Bakur were girtin dilê Başûr ser neêşe. Ku gavê jineke Êzdî li Şengalê li pazaran were firotin dilê Başûr pê neêşe, Rojhilat û Rojava neêşe. Yan jî Kurdekî li Rojhilat were îdamkirin û dilê mirova ser neêşe her parçeyê Kurdistanê dinê. Yan jî li Qamişlo Zarok bi teqandinan jiyana xwe ji dest bidin yan Kobanê me êrîşî dîtin. Ku ew êş nebe êşa hevpar ya her çeperçê Kurdistanê, wê demê dijminê gelê Kurd wê wê êşa xwe jî berdewam bike êrîşên xwe. Ji bo wê gerek em yekîtiya xwe, tifaqa xwe xurttir bikin, em vê encamê bibînin, em siyaseta xwe ber çav de derbas bikin û em ji bo pêşeroja gelê Kurd, qedera gelê Kurd Bi destê Kurd em bidin nivîsandin, bi ruhekî kurdewarî em bidin nivîsandin. Li ser vê esasê jî ev ê referandûmê gel gelek tişt ji me re got. Gotin em amade ne lê çavê me li pêşenga ye. Ev pêşeng jî îro gereke derkevin holê û nexşerêyeke nûjen di vir de bidin avakirin. Ji bo ku dikarîbin bibin bersivek ji bo vê referandûmê jî ji bo pêşeroja hemî gelên vê derê dijîn. Em werin ser YSK'ê hûn zanin li welat bi sedema qeyranan biryarên ku hate girtin ji aliyê YSK'ê ve. Lijneya Giştî ya Hilbijartinê di vî referandûmê careke yekîm e ku tiştek bi vî rengî dike. Pusulayên bê mor qebûl kir. Lê em nizanin kîja erê kîja nayê çi denga tê bikarîn kes nizane. Lê pusulayên bê mor qanûnê qanûna bingehîn tune hesiband û cara yekem di dîroka xwe de pusulayên bê mor qebûl kir. Ev yek jî li welat bi sedema qeyranê we jî partiya we jî serlêdana sûc kir lê ew jî hate redkirin. Betalkirina ji bo hilbijartinê jî hate redkirin. Her wiha Baydemîr jî di axaftina xwe ya do de got dengê na ket sindoqê lê dengê erê ji aliyê SK'ê û AKP'ê hate derxistin. Tu dikarî çi bibêjî? Yanî ev rastiyek e lê dema basa YSK'ê bikin serokê YSK'ê berdevkê wî Ew görüntî tê bîra we bar dikim. Bi Erdogan re dema bi hemê rêvebirin çûn pelên çay komî hev kirin. Esas konsepta wan li ser pêşeroja vî referandumê di vir de derkete holê. Îtifaqeke di navbera sîstemekî de ku pê hiqûqek nema. Yekîtiya Baroyên Tirkiyê bi xwe bangewazî kir û got di qanûnê de tiştekî wisa tune ku gavê bîngeha destûra bingehîn ya hilbijêr tiştekî wisa bike wê demê baweriya xwe wenda dike. Di nav qanûnî de jî di nav hiqûqê de jî bêqanûnî bêhiqûqê herî mezin kir qanûnê xwe binpê kir. Ji bo wê esas beliyê berçav e. Ê ku bi hev re çûn ew ê de xebit pelên çay komî hev kirin. Demek ev dizîtî û ev erêkirina van dengeyan jî di wir de bi hev re nîqaş kirin. Bi tedît ne bi tedît, bi kirin ne kirin, bi çi awayî be jî hêlê herî mezin hatî kirin. Her kesê jî dît raporên ku derketin. Tûta nax. Derbarê vê yekê de. Erê rapor derxistin dewletê çi kir? Hemen ji bo ku vê raporê Bide nîqaşkirin di nav civakê de û baweriya wî nehîl nemîne nehêle çi dike? Dibêje milet divê îşte bine têkilîtiya wan bi terorê bi hev re heye. Wêne yek bi yek endamê heyetên ku ji Ewropa hatine Anadolu Ajansi pir balkêş e. Her kes parve kirine îro ATV de wênekî min derxistine tevlî di heb Parlamenterên heyetê Ewropa hatine li mîtînga Amedê kişandin. Pîrek parlamenter jî hevala min e parlamenterê berê. Têkiltê me bi hev berê jî bi hev re hene. Wênê me kişandine li parve kirine. Îro ATV nûçeya xwe dibê binê ê her du gözlemciyê Ewropa hatine çavdêriyê wan nêka têkiltê wan bi terorê re. Belê. Agît raporeke weşand lê Erdogan ji bo rapor Agîtê. Ku raporê de hatibû gotin, hilbijartineke ji yasayî nehatiye kirin. Di raporê de vî rengê hatibû gotin. Erdogan ji bo raporê got, Hetê xwe bizanibin hûn kî ne? Ji endamê Agît re vî yekê got. Do êvarê di bernameyeke taybet de dibêje, ew terorîst in. Kesên ku vî raporê weşandin ji xwe endamê terorîstê ne û wêneyan parve dike. Yanî ev jî esas zeîfbûna vê dewletê ya Erdogan nîşan dide, wendakirina wî. Ê hatanekî do berê xwe dida Ewropa û digot xwe keme Yekîtiya Ewropa, baweriya xwe bi Ewropa dianî lê îro hemî Ewropa yê ku li hem em wisa bêjin kesekî ku dibêje ez li hemberî ez Erdogan rexne dikim, siyaseta wî rexne dikim dibe terorîst demek. Ji Ewropurê Ewropiyê xwe re dibêje hûn terorîst in. Îro îro Egîtê bangewazî kir lezgîn nûçe derbas bû. Got ji bî ku dîsa ev hilbijartin deng bêne. Mijartin pêwîst e serîlêdanek bê kirin. Yanî çi dibe bira bibe Egîd ji gav paş ve neavêt. Yanî ser sekna xwe dîr ewa xwe sekinî ser rapora xwe sekinî ê biweşîne jî. Bi tedîtan bi tiştê siyaseteke wisa nikare xwe pêş bixîne. Axaftinê Erdogan û encamê wê em temaşe bikin di dema Hitler de Goebbels jî eynî heman zîhniyet wisa dikirin. Yanî ya her tişt weke min be ya ez qebûl nakim. Temaşe bikin hemî kolanê Amedê wênê bayraqa Tirk û rismê Erdogan daqandin. Gorî qanûnê YSK'ê ê hilbijartiye gereke bayraqa Tirk siyaset pê de nêkirin. Lê îro em dibînin ku li nava Amedê bi xwe jî siyaseteke xwe îşgalkirinê dixwazin nîşan bidin her kolanekê de her îşiqekê de bayraq datînin. Wêne datîne dixwaze bibêje ez li vê derê raserî we me ez we taqîb bikim yanî ez hûn di bin ewa min de ne bandora min de ne. Lê gel jî bersiva wê da got em siyaseta îşgalkirinê qebûl nakin. Me mîtînga wan nêka jî dît ev sekna wan jî me dît. Ji ber wê dewlet nizane êdî çi dike ketiye nav Siyaseteke ku pir tevlîhevî nêzîk dide, xwe nîşan dide. Lê rastî şûrê Xwedê, gotinek li ba me Êzidiyê tim digotin, digot rastî şûrê Xwedê. Esas çi jî bibe rastî derdikeve holê. Xwestin bi hîla veşêrin tişta, lê Xwedê Ela tiştek neveşart. Hîlê wan hemî derxistin. Dibê Xwedê kesî Xwedê faş neke te faş kir erdî kaş neke. Esas wanêka faşê kir, siyaseta wanêka tevlîhevî kir. Çima ew ê kir? Binê tu derdikevî hîle dikî fotoğrafê xwe vîdeoyê xwe jî dikişîne davije sosyal medya. Yanî bi xwe hîle dike sîleh digire destê xwe basqî li ser sendoqê dike. Sankî tiştekî pir baş kiriye ama ew görüntî derdikeve holê. Niha jî her kes dinya zane ku ew ê hîlê kiriye. Yanî ji ber wê jî Gelek siyaset hate meşandin, gelek tevlîhevî hate kirin ama seknek hê. Ew jî ev siyaset me jî fam kir, me dizê xwe jî nas kir, me pisîkên ku gunê pisîka dihiştin dixistin tiraf we ew jî derbas bû. Ji ber ku bi rastî jî tiraf û vî awayî dane teqandin, şewitandin û bira elektrîk biçe. Hemî hîle kirin lê tevî hemî hîla, tevî ku bi hezaran Hêzê xwe kirine Kurdistanê jî encam derket. Endamê EGT hatin li Amedê geriyan nedihiştin bikevin dibistanan. Hevdîtinên çûn li gunda nehiştin bikevin nav gundan. Yanî niha ne em dibêjin. Niha heyetek jî li benda rapora EGT'ê ye. Parlamenta Ewropa jî got, Amerîka wê demê got. Heta nekî Trump dema bi Erdogan re diaxive îşte piştre re basina Tirka got îşte pîroz kiriye. Hate wê nuqtê ku berdevkê Qesra Spî derket teksîbek da, serrastkirinek kir. Got hev axaftina ku me kiriye nayê mana ku pîrozbahî be. Yanî esas ku dewletek vê yekê fam bike gerek di nav siyasetê de sekna wî nemîne. Ji em encamê ser referandumê rawestin lê beriya vê yekê em ê dîmenekî parve bikin. Berê temaşevanê hêja me niha encamê YSK'ê parve kir lê tevahiya welêt. Li welatê ku em behs bikin yanî li Tirkiyê li nêzîkî di 30 navendan xwepêşandan hate lidarxistin. Xwepêşandan YSK'ê bû. Li hemberî vê yekê nerazîbûn hate nîşandan. Kesên ku gotin na derketin qadan û li dengê xwedî derketin. Niha wan dîmenên ku ser malperên civakî hate weşandan me ji bo we berhev kir. Em wan bînin ser ekranê we. Piştî wî em ê bi encamê referandumê berdewam bikin. Cumhurbaşkanı'na açık çağrımızdır. 16 Nisan Pazar günü yapılan hile ve usulsüzlükler konusunda bir adım atılmaması halinde Gezi Parkı'nın umutlu çocukları olan bizler başka bir geleceğin mimarı olarak direnişimize devam edeceğiz. Hayır, bitmedi. Daha yeni başlıyor. Hayır, bitmedi. Daha yeni başlıyor. Hayır daha başlangıç. Mücadeleye devam. Hayır daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Erkek egemenliğine karşı! Erkek egemenliğine karşı! Hayır! Birlikte ses çıkarıyoruz! Ses çıkarıyoruz! Berê temaşevanên hêja xwepêşandanên li tevahiya Tirkiyeyê me anî ser ekranê we li hemberî li hemberî biryarên ku YSK'yê girt li tevahiya welêt xwepêşandan hate lidarxistin, gel daketin qadan û nerazîbûn nîşan dan. Em jî li ser van biryaran dirawestin, mêvanê me hebû, em ê li ser encamê referandûmê jî biaxivin. Belê referandûmê êrê derket, lê çi bi awayî derket bi ji xwe me nîqaş kir gelek wê. Piştî referandûmê îja hikûmetê biryarekê girt, rewş ew halê ku neh meh dom kiribû, sê mehê din jî dirêj kir. Ji xwe parlamenterek wê din jî hate girtin di vê pêvajoyê de doye. Na esas di vir de mesajek derket. Ew afîşê hilbijartinê berên AKP çê dikir ya, digot bi dengê me wê ew har rabe. Belê. Lê eynî ew afîş gave me ber çavê xwe, ew zilamê ku tişta tê de dikeve di afîşê de dibê îşte bi dengê me ew har tê radikirin. Îro careke din bi dengê AKP ew har zêde tê zêdekirin, dirêjkirin. Hemî maf ji destê însana tê girin. Dê girtin. Di navê pêvajoya OHAL'ê de KHK'yê ku derxistin, bi dehan televizyon hatin girtin, rojnamevan hatin girtin, bi sedan rêxistin hatin, dernek hatin girtin, hatin bi hezaran xebatkar ji grevê hatin îraçkirin. Yanî esas di vir de OHAL'a wanê ku ber bi çav bû. Niha dewlet dibêje çima ewqas dengekî bilind ez nas dinim. Tu OHAL'ê derdixînî, hemî maf ji destê wan derdixînî. Tu OHAL'ê de referandum dikî? Bi referandumê ji nav OHAL'ê de gorî qanûnî gerek tiştekî wisa nehatiye kirin. Hemî va tişta tu dikî ser de jî dibêjî çima deng ji min re nayê. Ê Xwedê niha li 37 navendan çalakî tê derxistin gerek e kêm e. Gerek e li tevaya Tirkî Kurdistanê ev çalakî bên derxistin. Gerek e meriv ev yekê qebûl neke. Encama ku derkete holê ber çav e. Wê nîqaşeke navxweyî di nav AKP'ê de jî dest pê bike. Nav MHP'ê de îtîfaqa wan çêbû. Esas MHP nema. Wê mihalîf partiyeke din ji xwe re di nav Belê nîqaşên vê yekê tê kirin ji xwe. Wê kesê di nav îtîfaqa xwe MHP AKP çêkirin belkî ew di wê perçebûn navir de derkeve. Niha rojên pêş de divê nîqaşên di navbera vekîlan de bê kirin. Çimkî ji niha ve daye destpêkirin. Hesabê wê pirs bikin. Çimkî 100% gorî dilê wan e ke ev encam nebûye. Wê mecbûr çend kesa jê re berpirsyar bibînin. Ji niha ve dest pê dikin dibê ji te sendoqa filan kes dengê erê derneketiye mesela. Ji niha ve van nîqaşa dest pê dikin yanî wê xuya bike wê di rojên pêş de nîqaşên mezin hebin. Dibe ku di nav AKP'ê de kesên ku vekîl ji grevê bêne xistin yan jî wê dibe ku Nîqaşê bi navê FETÖ nehatiye girtin, bi navê êrîşan nehatiye kirin, nehatiye qedandin. Dibe ku di vê çerçevê de Bayloqçî ew nîqaşê wan hebû, ew hate sekinandin, berdewam ya wê nekirin. Yanî pir nîqaşê wan hene, ji ber wê esas girêkê di vir de em eniya na em bi xebateke xwe xurt Em neyne leystika wan, em çerçevê wê ji bo jiyaneke azad em bi hev re çawa dikarin û em zemîneke çawa dikarin bidin avakirin, em li ser vê xebata xwe mezin bikin. Belkî ew bixwaze me têkene nav nîqaşan. Mesela çawa divê nişte li Kurdistanê gelê Kurd siyaseta me pejirandiye û dengê xwe daye me. Esas na, bi hîle û bi derewa te milyonek dengê xwe anî xistine Kurdistanê û tu dibêjî Kurda deng daye min. Wala te dizê xwe anî xistine Kurdistanê, bi dizê te dengê xwe te zêde kirin. Ji ber wê em gerekê siyaseteke xwe xurt ava bikin, em bingehêke xurt ava bikin, em xwe neyne nav wan nîqaşa, derve wê pêşeroja xwe em bi destê xwe bidin avakirin, em ser wê zemînê bidin avakirin, ew daha girîngtir e. Ê dinê jî hemî nîqaş in, di duqudî siyasetekê bixwaze qirêj bimeşîne, do oha dirêjkirin, do vekîla me HDP'ê ya Mûşê Burcu Özkan Çelîk hate girtin. Yanî esas ev destpêkek e. Dibe ku sibê gelek vekîlê nê bêne girtin. Dibe ku sibê gelek rewşenbîr, akademîsyen bêne girtin. Rojên zehmet bê pêşa me. Wê rojên giran be gir pêşa me be. Ama bira gel jî baş zanîbe. Di vê referandumê de me gelê xwe jî dît, me sekna gelê xwe dît. Esas di heştê adarê de, di Newrozê de me dît. Ev sekna berxwedanî esas dîrok û destana sala 2017 nivîsand. Vê destan û dîrokê wê pêşeroja jiyana azad ya gelê Kurd bi destê xwe bibîne. Ji bo wê jî bira her kes bizanîbe gelê Kurd bi ser ketiye, gelê Kurd gihîştiye armanca xwe. Ev acizbûn, ev êrîş esas teningî ji tengavbûna dewletê ya sîstemê ve tê ewqas êrîş dike. Ku ewqas tengav nebûna ewqas êrîş jî nedikir. Ji bo wê jî em ji gelê xwe piştrast in. Bira gelê me jî ji me piştrast dibe. Wê deme weke Çiyayê Cûdî û Gabarê, ji vir heta kî Çiyayê Şengalê em bi hêzeke mezin, em bi tekoşîn û berxwedaneke mezin, em ê li hemberî hemî van êrîşa bisekinin, tekoşîna xwe xurttir bikin. Azadî gelekî nêz e, azadî ya gelê ya hemû gelên ku li vî welatî dijîn. Ew kesê ku îro di kolanan de li hemberî YSK'yê ku îro di hemberî vê encamê de di nav berxwedanekê de ne, wan jî hemiye silav dikin ji Amedê. Em dibêjin berxwedan jiyan e. Gelê Kurd hemî gelên vî welatî fêrî berxwedanê jî kir. Ji gelê Kurd gelek tişt her kes fêr bû. Bira ji gelê Kurd fêrî azadiyê jî bibin. Pêşengtiya azadiyê jî wê gelê Kurd li vî welatî bibin. Gelek gelek spas dikim ji bo hatina we Parlamentera HDP'ê ya Amedê Melek Nazûca sax bin. Ey temaşevanê hêja me bernameya xwe da vê heftê encamê referandumê nîqaş kir ji ber ku referandumekê ku li dû xwe bi sedan nîqaşan anî me li dû xwe hîşt nîqaşê wî diyar e ku wê bi mehan ango bi salan wê berdewam bike em ê jî bînin ser ekranê wê mêvanê me ya vê heftê Parlamentera HDP'ê ya Amedê Feleknaz Uca bû. Heta hefteya bê roja pêncşemê di saet çaran de em ê car din li vê dera li pêşberê we bin bimîn di nava xêrê xweşiyê de dem baş.